Xwe bidin Entabê, navçeya Entabê Kilîsê. Li Kilîsê îsal cara ewil pêşbaziya bizina herî baş hat kirin. Di pêşbaziyê de 24 bizin bi neh cureyan ve hatin testkirin. Di pêşbaziya ku gelek rayedar jî beşdar bûn de xwediyê bizinên herî baş xelat girtin. Berê pêşbaziya bizina herî baş eleqeyek mezin dît û bizina bizinê Kilîsê jî bi zêdebûna şîrê xwe navdar in û îsal jî cara yekem pêşbaziya bizina herî baş hat darxistin. 24 bizin ketin pêşbaziyê û 24 bizin jî derketin ber namzedên protokolê û dîsa jî xwediyên bizinan jî bizinên xwe dotin û şîrê xwe di mêzînê de di mêzîna elektronîk de pîvandin. Di vê pêşbaziyê de Mehmet Arslan bizina wî bû yekemîn û dîsa sê kes ketin dereceyê. Di dawiya pêşbaziyê de jî kesên ku ketin dereceyê xelatên cur bi cur stendin. Sen geçti misin? Kilisemizde geçi yarışması oldu, kilise ırkı. Ki bu yarışma her zaman sürmesini istiyoruz. Bugünkü sağımlarda ortalama 3 litre üzerinde süt aldık. Her yıl böyle bize yarışmalar düzenlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu çiftçilere de bakılması, her yıl kilis geçisinde tanıtması için gerektiğini düşünüyorum. 200 ya 250 250. Sen geçti misin? Ben 390. Vallahi 3090. 309 kilogram. Belê temaşevan nêşe ev pêşbaziya balkêş li Kilîsê hate kirin ez bawer dikim û niha dibêjin gelo min bizina xwe bibirana ez ê bi ser ketina ya ser neketana sewalkar meraq dikin û jî li bajarê xwe dikarin bi vî rengî pêşbaziya li dar bixin ev jî ji bo me mînakek bû ji Kilîsê hate ser ekranê do me bi we re parve kiribû konferansa jinan a Rojhilata Navîn cara ewil li Diyarbekirê hatibû kirin jinên binxetî do çûbûn serdana Osman Baydemîr şaredarê Diyarbekirê îro jî jin hevserokê Kongreya Civaka Demokratîk Ahmet Türk ziyaret kirin û derheqê pêvajoya çareseriyê de nirxandinên girîng kirin. Heya niha em aştî û azadî û demokrasiyetê esas digirin. Projê me projekî aştiyane ye. Hem ji bo gelê Kurd li Sûriyê hem ji bo tevayî gelê Sûriyê. Mudaxeleyê ku li ser me çêbîne kesên mudaxele kirine ew berpirsiyarê xwe ne. Û em weke partî jî û em li dijî vê ne yanî em li dijî şerekî taîfî ne. Dijî şerekî em bêjin aliyê çawa em bêjin mesela gelek netew hene. Ji bo wê jî em li dijî vê ne em viya pir xeter dibînin yani. Sen xwe bidan tayin rabin bila Gavên çareseriyê demek ku bi rastî pratîkê de çareserî demê pêş bikeve, demokrasiyet hebe, aştî çêbibe, wê demê her kes dikare were cem.